Musim yanî milet gî zane her kes jî zane eno musim tune ne îsal. Ji ber ku baran nebare yanî te dî bi xwe genimê min e vaya. Me genim çandî lê tiştek nebû yanî musim nebû ji ber ku baran nebariyo. Niha zirarê ew ê musimê li mentîqeyê pir e yanî her kesî te dî belkî piriyan deyn jî kiribe belkî ême min deyn nekiribe bes xênca min deyn jî kirine û milet wedê xwe yî teban e. Yanî her şimilekê herî kêm yanî 200 dolar 300 dolar dikeve yekê yanî. Va mesrûfê xwe ye. Xênca î di ber re jî te dî kema wî heye te dî em bên derman dikin ew dikin yanî xesarê xwe li milet pir e. Li mentiqê me belkî çikî erdê me kepirin bîye bes derê dînê tune yanî erdê sûr e. Xweda yardima milet ke. Genim bandorê xwe li her tiştî heye yanî genim te dî dibe nan yanî li bajêr dîsa ew ê tesîrê xwe bandorê xwe heye. Heywan ew jî birçî ye te dî serê heywana ew jî miriye yanî Xwedê ne tenê em bên zîraan nebû ku milet wedê xwe tesîr lê bû bes halê heywan de dîsa mesîsane heywanê xwe hene va heywana birçî ma êm biha bû em bên elef biha bû ew xesara tewre mezin li wî dibe. Baran nebariya ne tiştek ne colik bû ne kemûn bû pismayan li deryan genim çandê nebû yanî genim nebû ne colik bû ne kemûn bû baran nabare zirareke mezin yanî li şeh bû. Milet yanî berê bi xwe feqîr e. Milet jî li vê misûmê dinêre vê misûma jî baran nebariya. A binê min colik çandî gî genî bî ew bî yanî nebîye. Min kemûn derê wan çandî erdî sor e. Me derê wan genim çandî nebû. Baran dibare xesar e pir e. Ê de wekî din jî Xwedê çêbike em kê çi bikin.